Destkeftiyên me yên heyî bên parastin û mayînde bibe wê tekoşîn û berxwedana me berdewam be carek din xêrhatina we. Wek tê zanîn em bêjî ev e sê sal zêdetir e xeberekê hanî em bêjî derheqê serokatî de li girava Îmraliyê em bêjî bin tecrîta girankirî de tê girtin. Ema qasî sê sal e çi xeber jê nayê girtin. Em bêjî ji bo wê gomanên gelê Kurd heyîn, gomanên tevgera azadiyê hene. Ji bo wê em bêjî wek Maxmûr me rêzeçalakiyek daye destpêkirin. Em bêjî weke nobeta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo me li Maxmûr daye destpêkirin. Ev du roje jî weke greva birçîbûnê em bêjî heta 15 Sibatê me dest pê kiriye. Dîsa ji wê zêdetir ne tenê weke Maxmûr, wek tê zanîn li tevayî Kurdistanê û em bêjî li Ewropa ev çalakî belav dibin û ev çalakî mirov dikare bêje gihiştiye asta cîhanî. Mesela ne tenê weke gelê Kurd, em bêjî dostên gelê Kurd in, em bêjî kesê hiqûqnas in, siyasetmedar in, zana ne, mafê mirova diparêze. Em bêjî ew kesê ku ji fikr û felsefa Rêber Apo bandor bûne, ji bo xwe pejirandîne, ji bo wê jî em bînin li her derê heta mirov dikare bêje di asta cîhanî de ev çalakî belav bûne tê meşandin jî. Dengîk vedoye hanê tê xuyakirin ku êdî ne tenê weke gelê Kurd mirov dikare bêje wek dostên wek gelên biyanî jî em bêjî êdî nayê pejirandin ku kesayetek weke Rêber Apo yê sibe 25 salên xwe temam bike ku em bêjin di girevek wiha de di Îmraliyê de tê radestgirtin. Ne tenê weke girtiyekê di nava tecrîtê de mesela mirov dikare bêje nava cezayê tecrîtê de heman demê de tecrît ser tê girankirin. Lê belê em bêjin weke heman girtiye mesela mafên ku ji bo girtiyekê hevdîtinên weke malbatên weke parêzvanên biçin pê re hevdîtinê ev mafên henê hemî ji bo Rêber Apo yanî nayê dayînê hatiye qedexekirin. Ji bo wê jî hanê armanca me ew hem weke wargeh hem jî weke gelê Kurd heya ku em bêjî em Rêber Apo di fîzîkî de azad nekin ji bo pirsgirêka gelê Kurd jî em bêjî çareseriyekê em neynin em ê ne tenê bêjî li Maxmûr hemî Kurdistanê û em bêjî tevayê cîhanê jî zaten yê ev rêzeçalakî were berdewamkirin heta ku em encamekê negirin yê sekna me yê têkoşîna me yê kar û xebatê me ji bo wî be. Ji bo wê jî ez dixwazim bêjim hem li Bakur em hem taybetî jî li girtîgehên em bêjî hem li Kurdistanê hem jî milê Tirkiye de yên ku ketine greva birçîbûnê dane dest bikin. Em bêjî dayikên ku di nobeta azadiyê de ji bo serokatî dayîn dest bikin. Dîsa em bêjî Bakurê Kurdistanê meşa azadiyê ji bo serokatî dayîne dest bikirin. Û dîsa em bêjî li çiyayên Kurdistanê weke şervanên azadiya Kurdistanê di asta herî bilind de di nava em bêjî hanê zor û zehmetiya em bêjî niha de li beramberî dijmin sekna wan em bêjî çalakiyên ku têne kirinê weke gelê Maxmûr û çalakiya ku li vir me ji duhîn de dayî dest bikin û heft mehên ku weke nobeta azadiyê me dayî dest bikin em silav dikin. Hanê mirov hevdu hêz dike wesa tenê em bêjîne ji bo dengê me li her çar parçeyê Kurdistanê û li cîhanê belav bibe. Em dixwazin viya bi yek armanca me jî hem li vir hem jî em bêjî li de li Kurdistanê giştî û tevayê cîhanê tenê armancekî me heye û em rêbertiya xwe di milê fîzîkî de azad dike û ji bo pirsgirêka Kurd jî çareseriyekê bi xwe re bînin. Komplo ser serokatî kirî. Em rîreşî Şeh Mizo dikîn. Çalakiya me ji ber serekotiya ev e. Diçitin sê salon serekotiya me em bê xeberîn jê. Em dixwazin xebagê jê bigîn. Em îş ketîn greva birçîbînê bi çalakiyê em ji ber serekotî xwe çi bikeve ser milî me em mecbûrîn em ê pêk ênîn. Dixwazîn serekê xwe fîzîkî bibînîn, azadkirî bibînîn, nêv xwe re bibînîn. Em hizkîn serekê me azad bibitin. Çalakê me ji ber hindê ye. Heta serekê me em azad nebînîn. Em nêv xwe de nebînîn. Em dest çalakê xwe nabedên her çi tişte hebitin. Çi bikeve ser milî me em bikîn wek gelî Kurd em mecbûr in bikînî jî. Wala bangoyaziya min sehengî Kurdî welatparêz xweyî wejdan bikevin çalakiyan, bikevin greva birçîbînê, her tiştî bistî ya me bikin ji ber serekatiya me azad em bibînîn nêv xwe de fizîkî nêv xwe de bibînîn bihende. Di sey de ji wek jinek ciwaniya Mexmûrê komploya navnetewî ya li ser rêberê me hatî pêkanîn em şermezar dikîn. Em ji wek jinek ciwan dixwazî rêberê me di fîzîkî di nav me de azad bijî û li her der li her derê cîhanê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo meş din destpêkirin, çalakî hatine destpêkirin û grevê birçîbûnê de destpêkirin. Li zîndana ji greva birçîbûnê hatiye destpêkirin em wan silav dikin. Li Bakurê Kurdistanê ji meşa azadiyê hatiye destpêkirin em ê wan jî silav dikin. Armanca me li her derê hemû yek e. Heta em azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dest nexin Em ê her di çalakiya xwe dewam bikin. Dem hatiye vê serokê xwe vegerînê Kurdistanê.